شما ئاشتیا هەندرین و ئارامیا هەندرین و نە بەختەواری و کێفخۆشی ئەرمانجین منن. جوداهی ناوبەرە ئاشتی و ئارامیا هەندرین ناوبەرە بەختەواری و کێفخۆشی مەزنە. ئاشتیا هەندرین نورێکی هەندرێ هەر کەسی ژمەیە. جارەکە دنجێ ئەس بێژم ئاشتیا هەندرین نورێکە هەندرێ هەر کەسی ژمەیە. هەندرێ هەر کەسی ژمەیە نەجەم کەسێکی دنە. واتە کەسێک و ئاشتیا هەندرین ئارامیا هەندرین جەموی هەبە یانجی وەکت بێ ڕاستتر ئەس بێژم تێکیلیاوی عەلاقەتا وی ئاشتیا هەندرین خۆرتر بە ئەو کەس ئارامیا خۆ و ئاشتیا خۆ نەش کەسان وەردەگرە و نەشی تشتان. واتە نەش باڤ نە دێ نە زارۆک نە هەڤژین نەش کەسێکی و نەژیش تشتان نە پەرە نە ماڵ نە کار نە ماڵ نەش ژڤان تشتان ئارامیا خۆ وەردەگرە لێبەلێژ هەندرێ خۆ وش خۆدایە خۆ ئەو ئارامی دستینە. کەسێک و تێکیلیاوی ئارامیا هەندرین نەبە گوتنێن خەلکێ باندۆر لێ دکن یعنی باندۆرێکی باش بە یانجی خەراب بە. کەسێکی رەخنەیەکی لێ کرد یانجی ئەختنەکی نەباش لێ کرد بینە گەلێک ژدل عاجز بە. لێبەلێ کەسێکی کۆتنێکی خۆش ژێر کرد زێدە زێدە کێفخۆش دەبە و جارنا دگهەیە ئاستە گرێدابوونە بووی کەسێک و ئاختنێن و گوتنێن خۆش ژێرتکە. یعنی قیمەتا خۆ ji çavê û ji devê xelkê werdikire ji gotnên û ji nêrînên xelkê lê distîne. Qîmeta xwe ji xelkê distîne ne ji hundirê xwe û ne ji xwedayê xwe distîne. Cudahiyên navbera kêfxweşî û aramiya hundirîn çi ye? Piraniya xelkê kar dikin dişoxulin û dirin û tên ji bona pere bidin hev ji bona malan ava bikin yan jî peşerojekî baş xwe re çê bikin. Lê ji hundir ve dixwazin ev tiştane hemî dikin dixwazin bigêjin kêfxweşiya bêdawî kêfxweşiya ku dawiya wê neyê. Ew e armanca we ya herî kwîr. Lê mixabin yan ji bala wa çûye yan jî nizanin ku kêfxweşiya bêdawî tune ye. Kêfxweşî tenê wê çaxê tê gava ez tiştekî bikim, gava ez tiştekî bidim kesekî yan jî kesekî tiştekî bide min, ez bigêjim armancek ji armancên xwe, ez bi ser kevim li cihekî de. Lê ji ber xwe ve kêfxweşî nayê. Divê ez tiştekî bikim heya ez bigêjim kêfxweşî. û bi dawî jî tê demekî ye û tiştekî din jî kêfxweşî ne dermanî her birîne ye. Aşîtiya û aramiya hundirîn dibe ku berdewam bimîne û ne hewce tiştekî karekî jêrî bike. Lêbelê hewceyê mirov tiştên hizra xwe de bikûrîne tiştekî li hundirê xwe de bikûrîne heta ku bike ne hewce ez 10 saeta yan jî 12 saeta kar bikim da ku ez pere bînim da ku dûra ez nizanim herim filan welatî û ez kêfxweş bibim li wê derê na. Ez herim nerim pere cem min çê bibin pere cem min çê nebin her ez ê aram bimînin. Aramiya hundirîn mirov dikare li her halî de û li her rewşê de kar bîne ne wekî kêfxweşî. Bi mînak re mebesta min zelaltir bibe. Em bêjin kesekî nêzîkî mirov çû ber dilovaniya Xwedê wate mir yan jî kesekî nexweş ket ya tu bi xwe yanî mirov bi xwe nexweş ket. Kesekî ji cih û war û mala xwe derket û aware bû koçber bû mirov jêr nikare bêje kêfxweş bibe bikene ji ber nikare kêfxweş bibe nikare bikene. Kêfxweşî ne dermanê êşî wî ye. Lêbelê aramiya hundirîn dibe ku dermanê êşî wî be. Lê tişta herî xweş ew e ku aramî û aşîtiya hundirîn li cem her kesî jimeye. Cudahiya navbera mirovekî û mirovekî din û kesekî têkiliya wî bûyî nûrê hundir xurttir e û baştir e ji têkiliya kesekî din. Yan jî kesên hinin têkiliya we bi nûrê hundir ji binî de tune ye. Ev e cudahiya me.
من ئیرە دخواست ئەس بەحسا ئارامی و ئاشتیا هەندرین بکەم و جوداهیە ناوبەرەوان و بەختەواری و کێفخۆشی بکەم بهێڤیا ku peyvên min tiştekî li hezrawe de zêde kiribe û bihêviya ku em têkiliya xwe ew nûrê hundirîn bi aramiya hundirîn zêdetir bikin. Bixêr ez ê hewl bidim, ez alîkar bim li vî warî de wekî din bimînin nav xêr, xweşî, aramî û dilovaniya Xwedê de.